hêja hûn hemû bi xêr hatin dersa me ya îroj. Îroj dersa me ya mamosta Mayk Çay te li ser ferheng û zimên. Hin pirtûkên ku min xwestibûn û ji min re hatin ez wan jî bo bidim naskirin ji bo kesê ku haya wan jê tune ye ew tiştên rêzimanê ez derbas dikim rêzimana Bahoz Baran gihîşte min û rêzimanek kurmancî ku jê tune bû lê ji min re ji Bakur hate şandin Abdurrahman Bakir nivîsandiye min wan nerî û wekî din hin pirtûkên balkêş hatine çapkirin weke rêziman û peyvsaziya kurmancî hatiye çapkirin. Weşanxaneya Aramê min hîn nexwendiye ji ber ku nû ketiye destê min. Abdurrahman Bakir ew jî dîsa ê ku rêziman nivîsandiye wî çap kiriye. Wekî din pirtûka Abdurrahman Adaq piştî destpêka edebiyata kurdî teşeyên nezmê di edebiyata kurdî ya klasîk de gihîşt destê min ji bo kesê ku haya wan jê tune bin min xwest haya wan jê hebe. Pirtûka Şêx Mûsa Arslan û Rêzimanayî me berê dersê xwe yê zimannasiyê de behsa wê kiribû. Ew jî pirtûkeke balkêş e. Pirtûka ku bi rêvebiriya mamoste Zahîr Ertekîn ve hatiye çapkirin destpêka romana kurdî behsa dewra Kurdên Kafkasyayê û peydabûna edebiyata kurdî û romana kurdî ya Kurdên Kafkasyayê dike. Pirtûka gelekî balkêşî çend gotarên hêja tê de hene. Pirtûka mamosteyê me ku ew jî di Zanîngeha Kurdî Online de heye Zana Farqînî lêker û rastnivîsîna wan ji aliyê binyatê ve ku demeke dirêj mamoste li ser lêkeran dixebitî pirtûka wî axir gihîşt min ez ê bikaribim di dersên din de behsa wê bikim. Wekî din pirtûkeke Umran Aran roman û gotar gihîştî me. Tiştên din ê ku nû hatine ez bi wan jî binerim ji bo ku em wan jî bîr nekin ha ev jî heye. Pirtûka Halîl Axtûx Gramera Kurdî ji Weşanxaneya Avestayê derketibû. Demeke berê derketibû lê nuh mixabin min dest xist. Ez ê bikarim wan jî tev li xebatên xwe bikim. Û pirtûka Mewlûd Aykoç pirtûkeke biçûk e, rêzimana destî wiha bi awayekî li ser re bi kurtî behsa babetên rêzimana kurdî kiriye ji bo ku hayê we jê hebe min got ku balkêş e mirov hayê mirov jê hebe. Her wiha pirtûka Eşref Keydanî pirsên rêzimana kurdî test tê de hene ji bo mamosteyan balkêş e ku bikarin babet bi babet wan testan bidin şagirtê xwe li ser bisekinin mesela hûn dibînin pirs hene weke pirsên îmtihanê weke ev kesên ku li Tirkiyê ketine îmtihanên unîversîteyê dizanin pirsên bi vî awayî babet bi babet li gorî rê babetên rêzimanê dabeş kirine û pirsîne pirtûkeke balkêş bû. Wekî din du pirtûkên balkêş yê dijî hetin pirtûkên piçûk in. Abdullah Qarabax veser vesera rêzimana kurdî ya kurmancî bi taybetî li ser lêkeran ew jî pirtûkeke balkêş e lê gelekî bi kurt behsa lêkeran jî kiriye. Û pirtûka Nezîr Öçek min berê pirtûkê wî dîtibûn lê vê carê dersên edebiyata kurdî weke pirtûk çap kiriye ji bo dibistanan pirtûkên balkêş in û wekî din rêzimana kurmancî çapa wê ya belkiyê ya Bahoz Baran gihîştin ji bo ku ez bikaribim bidim berhev bê çi guharîn tê de kirine. Min xwest Ême carê hûn dizanin gava ku hin kesên ku ji welêt tên em lîsteya pirtûkan didin wan ji bo ku ji me re bînin ya na derfetê me nîne ku em ji welêt bixwazin. Bi vî awayî min xwest hayê hevala jê hebe ku ev pirtûkna heger hayê we jê tune be êdî hûn dikarin peyda bikin. Bi taybetî ji bo kesên ku li Stenbolê ne dikarin biçin Medya Kitabevî û ji wê derê peyda bikin. Mamoste bibûre min du sê deqe girt ji bo ku ez ev pirtûkên ku ketine destê min ser ziman û edebiyata kurdî ne danasîna wan bikim. Tu bi xêr hatî, hêvîdar im tu baş î. Kerem bike mamoste. Ez te jî weke hev rêvebir diyar bikim ji bo ku tu bikarî tiştên xwe parve bikî mamoste. Gelek spas. Kerem bike tu êdî hev rêvebirî. Êvar baş hevalan. Ez gelek kêfxweş im ku ez tev li we bûme îro. Li destpêkê ez ê bi daxuyaniya xwe re dest pê bikim. Hemî gotinên min, dîtinên min yên şexsî ne û ne yên Kitêbxaneya Kongresê. Niha Îbrahîm Seydo gelo tu dikarî lîsteya wan kitêbên nû ji me re bişînî ji ber ku ez dixwazim wan bo Kitêbxaneya Kongresê jî bixwazim. Belê mamoste ser çavan. Gel ya belkî ew ê yanî tiştekî nû be di van dersan de danasandina kitêbên nû. Ev de gelek xweş be. Bi her hal ez ê du tişt ez. Co-host nînim. Belê tu co-host î mamoste, belê tu co-host î. Nahêle ku ez. Deqeyekê. Deqeyekê dîsa çê bikim. Belê mamoste, min dîsa çêkir, normal divê çê bibe. Niha çê bû. Belê kerem. Baş. Okay. Hûn du tiştan dibînin li vir. Ferhengsazî û etîmolojî seya Hîndo-Ewropayî û HX di zimanên Îranî de ev yek û ya duwem jî etîmolojiya peyivên Kurdî yên resen rehên Hîndo-Ewropayî. Niha berî jî min gotibû ku baş e ku gava ku em behsa zimanên Hîndo-Ewropayî dikin ku em li ser dareke ya xwedî gelek şaxan bifikirin. Her şaxek jî şaxeke zimanên Hîndo-Ewropayî wek mînak şaxa zimanên Cermanî, Elmanî û Holandî û Îngilîzî û Swêdî, Norwêcî, Danî, Danîmarkî û Îslandî, zimanên Slavî, Rûsî, Ukraynî, Polonî, Çexî, Slovakî, her wisa Bulgarî û Makedonî û Slovênî û Serbo-Kroatî, zimanên Latînî yan bila bêjin keçên zimanê Latî, Îtalyanî û Spanyolî û Portugalî û Ferensî û Katalanî û Provensalî û her wisa Rûmenî li Romenya yan Romanya û zimanên Keltî wek Îrlandî û Welşî û Bretonî û zimanê Yewnanî bi serê xwe şaxek e, hem Yewnaniya kevnar û hem Yewnaniya nûjen. Albanî yan Arnawûtî bi serê xwe şaxek e, her wisa Ermenkî yan Ermenî, Hayeren, bi serê xwe şaxek e. Niha em bên ser zimanên Hîndo-Arî ku dibe du beş, beşa zimanên Arî û beşa zimanên Îranî. Zimanên Arî, Sanskrîtî û keçên wê, Hîndî Urdu, Puncabî, Maratî, Gujaratî, Bangladeşî, Nepalî her wisa her wekî din. Û zimanên Îranî bêguman Farsî û zimanên Kurdistanê yan Kurdî û Zazakî û Hewramî û Balûçî û Osetî. Bibûre mamoste gelekî bibûre ew hevalên ku mîkrofonan vekirîne ji xeynî Michael Chait ê ku mîkrofonan vekirine mîkrofona xwe bigirin. Normal min mîkrofona hemûyan girtiye. Kamîran Hesen xuya ye tûyî we Hesên spas. Kamîran Hesen mîkrofona xwe bigire normal min awe hemûya girtiye bi şaşî qeybe bûye. Fermo mamoste gelekî bibûre. Serçava. Niha bo zimanên Îranî her wisa bi rastî bo zimanên Arî mirov dikare wan li ser sê serdeman dabeş bike li gorî bermayiyên nivîskî tu di destê me de hene. Serdema kevnar, serdema navîn û serdema nûjen. Bo serdema kevnar haya me ji du zimanan heye, Avestayî yek û a diduya Farsiya kevn. Bêguman zimanên din jî hebûn lê ji ber ku tiştekî bi nivîskî negihîşte me, haya me ji wan tune. Lê dibe ku rojekê mirovê çalekê bikole û tiştek wê derkeve holê. Ne em nizanin. Lê heta niha haya me bi tenê ji wan du zimanên Îranî ji serdema kevn heye. Ji serdema navîn haya me ji qasî heşt zimanan heye. Farsiya navîn û Partî ku gelek nêzîkî hev in, Baktrî, Sogdî, Xwarezmî û em texmîn dikin ku zimanê Madî aîdê wê serdemê ye lê dîsan ji ber ku di destê me de bermayiyên bi nivîskî tune in, ez bi kêmî ve newêrim tiştekî li ser wê bibêjim. Haya me ji çend peyvan heye û hew. Û di dema di ser dema nûjen de bêguman zimanê Balûçî û min aniha navên wan anîn. Vêca îro ez dixwazim rehên hevreh ya peyvên hevreh nîşanî we bidim. Gava ku em dibêjin ku filan peyv esla wê Hîndo-Ewropayî ye, divê ku em ku nîşan, tespît, delîl, burhan di destê me de hebe. Vêca em ê bi peyvên ku peyvên ji esla Hîndo-Ewropayî dest pê bikin ku sêya eslî bûye he yan xe di zimanên Îranî de. Wek mînak xwişk yan xwîşk bi rastî hûn dibînin çend çend teşeyên pir teşe ye ew peyv. Xwişk bi kurmancî xang, xohing, xong, xû, xuk, xwişk, xûng, xwa, xwang, xweh, xwehing, xwehişk, xwîşk û her wisa bi soranî xwişk e. Ji ber vê yekê ez pêşniyar dikim ku em ê xwişk û ne xwîşk bikine teşeya standard. Her wisa bi kelhûrî kurdiya xwarû ya başûrî de xwayşk yan xwaşk yan xwayşik e, bi zazakî wa ye û bi hewramî jî walê ye. Wisa xuya ye ku se ya destpêkê ket bi zazakî û her wisa bi hewramî. Ne bi tenê bo vê peyvê, em ê çend mînakên din jî bibînin. Her wisa esla wan li cem Pokornî Swesor e bi manaya xwişk, sister bi îngilîzî. Bi sanskrîtî Svasar bû, bi avestayî Xvanhar bû. Di zimanên tatî ev zaravayên ku li ew li Kafkasya û li baş bakurê Îranê pey dipeyvin. Çalî Xiyaracî, Îbrahîm Abadî dibêjin xwake, bi Takistanî û Eştihardî dibêjin xake, bi Denesfanî dibêjin xoke, Segz Abadî xake, ev hemî xaç e, ev hemî li gorî Yarşeter. Her wisa di zimanên Hîndo-Ewropayî yên din de wek mînak bi Latînî soror, bi Fransî bûye sœur, bi Rûsî sîstra, bi Elmanî Schwester, bi Îngilîzî sister, bi Ermenî, Ermenkî ew se bûye ke, kûyr dibêjin. Lê hûn dibînin wek mînak Svasara Sanskrîtî, Sêstraya Rûsî û Sistera Îngilîzî çend nêzîkî hev in. Lê Kûyr a Rûsî, a Ermenî û Xûşka Kurdî yanî her çende ku dengê wan cuda be jî em niha dizanin ku esla wan yek e. Lê mînakek bi tenê têrê nake, kesî îqna nake. Vêca ez bi mînakekê nasekinim. Mînakeke din peyva xesû, xesû, xasî, xesî, xwesî, xwesû, kaynana bi tirkî, hemat bi erebî. Hematek bithibbek, xesiya te ji te pir hez dike, xesiya te tu diveyî li Behdînan dibêjin. Bi tirkî kaynanan seni çok seviyormuş. Bi farsî jî heye, mader zenet dustet daşt. Yanî ev gotina hanê di Rojhilata Navîn day gelek belav e. Bi her hal xesû bi soranî jî xesû ye, bi zazakî vistirû, bi hewramî hesirûê. Esla wan li cem Pokornî swekrû, swekrû ye. Bi sanskrîtî svaşrû, bi avestayî hwasrû. Vêca li vir hûn dibînin bi sanskrîtî sa hebû lê bi avestayî ha hebû. Yanî her ji serdema kevn de ev ferq berçav e. Niha di devokên Pamîrî di çiyayên Pamîr li Efxanistanê li Ormûrî Siyûx Xuşûyî, Siyox Xwoşiyê, Paraçî Xûş, Yîdga Xuşo, Sanglêçî Xoş, Waxî Xûş Doman yan Xaş, Şuxnî Xîş. Di zimanên Hîndo-Ewropayî yên din de wek Latînî Sokrus, Sokrus yanî xesû, Soker yanî xezûr bi Latînî. Bi Rûsî Sviekrov û bi wek mînak bi Bulgarî û Makedonî Svekrva ye. Bi Elmanî Schwiegermutter. Bi Yewnanî ew se bûye he dîsan Hekira. Îro di Yewnaniya nûjen de peyveke din bi kar tînin. Pêthîra lê Hekîra di Yewnaniya kevnar de bû. Û her wisa bi Ermenî Skesûr lê niha dibêjin Gesûr. A niha Xezûr mêrê wê mirov dikare bêje Xenzûr yan Xezûr Xozir bi Farsî A ma min dixwest bêjim bi farsî jî nemaze li Efxanistanê bo xesû dibêjin xuşû. Li Îranê dibêjin mader zen yan mader şoher. Li ser wê dimîne ka ev diya mêrê mêriye yan diya jinê ye. Lê xuşû wek xesû ye gelek nêzîkî wê. Her wisa bo Mêrê wê xezûr bi farsî xosûr yan xosor heye, her çende ku ez texmîn dikim ku li Efxanistanê li darî belavtir e. Bi fars bi soranî jî dibêjin xezûr, bi zazakî jî vistewre ye. Mixabin ez nizanim bi hewramî çawa ye, divê ku ez bipirsim. Lê bi bi sanskrîtî esla wê swekuro ji swekruro bi sanskrîtî svaşura her wisa bi avesteyî xvasura em texmîn dikin li tatî dibêjin xwesura li gorî Yarşater. Her wisa di zimanên Hîndo-Ewropayî yên din de bi latînî soker, vêca sokrus jin e, soker mêr e. Bi rûsî svyoker û jina wî svyekrof e. Bi elmanî schwer, jina wî schwiegermutter e. Bi yewnaniya kevnar de hekiros, hekiros û jina wî Hekura bû. Her wisa bi Ermenî Skesrair, îro dibêjin Gesrair li Ermenkiya Rojavayî de. Vêca ew se ku dibe x. Niha se ku dibe h, wek mînak hêwî, kuma bi tirkî, dirra bi erebî, hevû bi farsî. Bêguman strana Eyşê Şanê heye. Wele te nagirim lo, bîle te nastînim, derdê hêwîyê wele nakşînim. Niha hêwî her wisa bi kurmancî hewê, hewî, hevû heye. Bi farsî hevû ye. Soranî hewê ye. Bi zazakî wesnî. Dîsan bi hewremî divê ku ez lê bikolim. Nizanim. Niha bi Sanskrîtî sapatnî bû û her wisa bi di zimanê Îranî yên kevn de wek hapathnî tê texmîn kirin ku hapathnî bû. Ew ha yan sa wek ko, ko yan kum bi latînî yan sun bi Yonanî yanî hev, digel û pathnî yanî kabanî yan jin. Vêca ev ew bi hev re jin in ji ber ku mêrek heye û çend jinên wî hebûn ne wisa vêca sapatnî hapatnî ji vir tê. Bi soxdî ji serdema navîn de pen pen penançe di di devokên tatî yên başûrî de wek mînak li çalî hova ye û bi şuxnî dibîn bi paşto ben bila balûçî awox yan hafox e yan hapok e jî. Niha lêkera çûn di dema niho de reheke cuda heye deherim ku here lo deherim ew her ji reheke Hîndo-Ewropayî ser tê, bi Sanskrîtî sar, saratî bi manaya herikîn. Niha reha çûn û reha her deherim ji hev cuda ne. Em dibêjine rehek du rehên em dibêjin ku reha dema niho ya vê lêkerê supletîf e, suppletive. Ez ê di chatê de binivîsim. Suppletive. Niha hêjayê gotinê ye ku qet û qet peywendiya vê reha kurdî herîn bi lêkera soranî royştin re tune. Berî 20 salan kesekî ku haya wî ji etîmolojiya kurdî wan rojan haya kê jê hebû lê kesekî gotiye ku herîn bi kurmancî û royştin bi soranî esla wan yek e. Qet û qet wisa nîne. Berevajî royştina soranî digel reftena farsî hevreh e. Farsiya navîn jî reften bû. Bi soranî dibêjin royştin, dema niho derom, deroyt, derwat, farsî reften, dema niho mîrevem, mîrevîm, mîreve. Di zimana kuçeyan de, kolankî de dibêjin mîrem, mîrî, mîre. Lê ya herî giring e bi dîtina min ev e, di zimanê Soxdî de, zimanekî Îranî ji serdema berî Îslamê, ji serdema navîn de, wek Kurdî ji bona lêkera çûnê, eynî ev her du reh bi kar dihatin. Çû digel çûnê hevreh e, li dema borî de û li dema borî de xirt digel her hevreh e. Yanî ya girîng ev e, zimanekî Îranî yê din di cihekî din û di serdemeke din de her wek kurmanciya me ya îro yan ya îroyîn eynî ew her du reh bi kar dianîn. Lê ferqa herî mezin ev e. Reha her xirt bo dema borî bi kar dihat û reha şû wek çûn bo dema niho bi kar dihat. Yanî ev berevajiya rewşa kurmanciyê. Lê dîsan ya giring bi dîtina min ev e ne ku herîn û rayiştin hevreh bin ji ber ku nînin. Her wisa em niha peyva beraz bi farsî xûk jî mînakeke din e. Ne ji peyva beraz bi xwe lê bi kurmancî hevreha peyva farsî xûk heye ma hu. Ma yanî bo bêguman mê, nêr û mê, lê hu ya ma hu li hin deveran dibêjin mawî, mahî, mahîv, mahu, mawî, mehu û bi soranî peyveke din malos heye. Ev ma wek mînak ji ne wek mînak bêguman ji reha ma wek mê û made bi farsî û mother bi îngilîzî digel hu li cem Pokornî sus sus bû bi manaya beraz. Di zimanê Îranî yê kevin de hu bû wek mînak farsiya navîn xûg bû îro xûk e bi ermenkî xoz e ku kete nav zazakî û bi zazakî dibêjin xoz. Lê bi latînî sus lê bi yewnanî hus bû. Dîsan ev bi latînî se heye lê bi yewnanî ew se bûye h. Yanî dîsan ev diyardeha bûna se bi h yan xe ne bi tenê di zimanên Îranî de heye. Her wisa bi Yewnanî jî heye wek mînak. Hus bi Îngilîzî peyva sow heye mahu yanî beraza mê û her wisa swine her du ji eynî vêrehê tên. Bi Ermenî bi Elmanî jî zaw heye û schwein û bi Rûsî jî svinya heye. Svinya û swine û schwein esla wan yek e û ew û xûk û xoz û mahu esla wan yek e. Bêguman berçav nîne. Mirov peyva mahu dibîne bê ku mirov lêkolînê li ser bike, bê ku haya mirov ji hemî van tiştan hebe mirovê bêje peywendiya mahu û van peyvên din çi ye? Lê niha em baş dizanin ku bi rastî heye. Niha heywanê yan lawirên me gelek hene ku bi mê yan ma dest pê dikin. Pê mak bi xwe diya çend heywanan mahu, maker, mamir, mirîşk, mamir, mange yan manga, man plus ga, marî yan mêkew, mêgamêş yan medek, mambiz dibe û reheke din bo ya mêtiyê dêl e. Dê. Peyva dê bi xwe ji esleke dihê ya Hindo-Ewropayî tê bi manaya mêtin daye bi farsî yanî murdaa yanî hemşîre ya ku zarokan dimijîne ne wisa. Dê bi kurmancî. Û da û dayik û deyk û li hin deveran dibêjin ciya min bi ci, ciya min, wek mînak li Patnosê li Agiriyê wisa dibêjin. Soranî dayik, bi Hewramî ela, her wisa bi Yewnanî Thelus û Thelê heye û Gurcî zimanekî Hîndo-Ewropayî nîne lê ew bo dê ew dibêjin deda. Her wisa dêl bo meya gelek kûçikan û guran wisa dêle gur, dêle se, dêle şêr jî tê gotin û dêlek. Baş e. Niha em bên ser çend peyivên din ku esla wan Hîndo-Ewropayî ye. Wek mînak peyivên bac û beş û bext. Esla wan hemiyan ji Behag li cem Pokornî bi maneya dabeş kirin bac eger min bacek bazînê anî bertîl û bac di farsiya navîn de jî hebû. Îro jî heye. Bac, baj, baz. Her wisa bi ermenkî heye. Haj ku ji farsî hate wergirtin. Bêguman beş, beşek bi farsî dibêjin bexş. Soranî jî beş e, bi hewramî beşe. Jî heye. Û her wisa bext. Bext û miraz bi bextê gundiya ra bextê filan kesî anîn. Bi Sanskrîtî bhakta heye bi manaya par bûyî yan par kirî û bi Avestayî bexta yanî enî nivîs, çare nivîs, çarenûs. Û her wisa bi farsî bext, bi zaza, bi soranî bext. Niha peyva bra bi farsî berader, bi îngilîzî brother, Esla wan reha wan li cem Pokornî Bhrater e. Bi Sanskrîtî Bhratr bû yan Bhrata. Bi Farsiya kevn Brater. Bi Farsiya navîn Brad û tewanga wê Brader. Bi Farsî Berader. Bi Soranî bra, her wisa bi Soranî brader bi manaya heval yan dost tê bikaranîn. Bi Zazakî jî bra û brar tewanga wê ye û bi Hewramî jî bra ye. Bi Ermenkî yeg payr e û wisa tê texmîn kirin ku bgayr bû lê meta tej çêbûye û bûye yeg payr. Bi latînî frater, bi rûsî brat, bi elmanî bruder, bi îngilîzî brother, her wisa bi yewnanî fratre heye bi manaya hozek yan yanî ocaxek, parçeyek ji eşîreteke mezin wek malbatek. Em. Bên ser peyva derî yan dergah li cem Pokornî dihwêr ev wa di dihwêr de di gelek zimanên kevin de hebû wek Sanskrîtî divar bû, bi Avestayî duwara bû, bi Farsiya kevin de duvara bû. Lê ew va ket di serdema navîn de bi Farsî bûye dar, lê bi Partî bûye bar. Ji ber ku diwar bû di dar de weket, lê di diwar de deket war ma û bûye ba. Û her wisa bi Zazakî îro em dibînin ber wek bara Partî û her wisa bi Hewramî bere. Lê bi Soranî der û derga heye. Her wisa di zimanên Hîndo-Ewropayî yên din de bi Yewnanî thura îro dibêjin porta lê parathiro yanî pencere ew thiro ya parathiro eynî ew peyv e. Bi Ermenkî ya rojavayî tur e ya rojhilatî dûr. Her wisa bi Rûsî dvêr em dibînin ku ew ve ya dwer di zimanên Slavî de hatiye parastin. Dvêr. Bi Elmanî Tür, bi Îngilîzî door, bi Holandî deur. Niha didan yan diran bi Soranî jî dan jî heye, digan jî heye li Kerkûkê. Wisa diyar e ku ji lêkera edere yanî xwarin tê. Yanî didan edens, edens bi latînî yanî yê ku dixwe, yiyen û dens yanî didan, diş bi tirkî yan sin bi erebî. Li cem Pokornî ede lê ew partîsîp partîsîpa edont dont dint bi Sanskrîtî danta di Avestayî dantan bi Farsiya navîn dad yan dendan her wisa îro bi Farsî dendan e, Soranî dan yan digan, bi Zazakî dildar yan dindan, bi Hewramî dilan, her wisa bi Latînî dens, dentis, bi Îngilîzî gava ku mirov diçe didan saz, li cem didan saz mirov diçe li cem dentist, yanî ew peyv bi Îngilîzî jî bi kar tê. Û bi Yewnaniya kevnar odus ku genîtîfa wê, tewang wê odontos bû. Îro bi Yewnanî dibêjin zondî. Bi Elmanî jî tsan, ew de bûye tsa. Peyva dil wisa diyar e ku bi Kurmancî û Soranî dil ji Farsî hat. Lê bi Zazakî zerd, zerrî tê gotin ku yanî di zimanên Îranî ji bilî Farsî de me yê em ê bendewar dibûn, em ê bendewar bûyana ku wê tiştekî wek zer bûya. Esla esla wê li cem Pokornî kered, kered e û gird û zimanên Hîndo Îranî gerd yan jeherd. Lê bi Farsî çend peyv hene ku J ya eslî dibe D. Wek mînak em dibêjin dizanim lê bi Farsî dibêjin mî dane. Ew zanîn bûye. Danistan. Her wisa peyva bo dil bi Farsî zirda kevin bûye del bi Farsî. Niha bi Sanskrîtî hirdaya bû. Îraniya kevin bi Avestayê zered bû, zeredaya. Lê bi Farsiya navîn de bûye dil û her wisa maye bi Farsî. Lê yanî ji ber ku ev di li şûna ze behre bêtir bi Farsî heye, ne bi Kurdî, ne bi Zazakî, ne bi zimanên Îranî yên din de em texmîn dikin ku peyva dil û dil bi deyn ji Farsî hatiye wergirtin. Bes Ermenkî dibêjin sird, bi Latînî kor, cordis, bi Yewnanî kardia, bi Rûsî serce, lê bi Elmanî Herz, bi Îngilîzî jî heart. Vêca sird û heart û serce û dil jî esla wan hemiyan yek e. Niha peyva dot wek dotmam, dotmîr û li Kelhûrî li gelek deveran dibêjin duêt bo keç yan qîz. Esla wê li cem Pokornî dihogeter bi Sanskrîtî bûye du hitr, bi Avestayê du gidar yan duxtar, bi Farsiya navîn duxt yan duxtar, bi Farsiya îro doxtar, bi Ermenkî tustir heye, bi Yewnanî ya kevin thugatêr bû, bi Rûsî doç ku tewanga wê doçerî ye, bi Elmanî Tochter, bi Elmanî bi Îngilîzî daughter, bi Hollandî jî dochter. Vêca doxtera Farsî û doxtera Hollandî hem dengê wan gelek nêzîkê heve hem jî esla wan yek. Ev jî giheya bêdengê Îngilîzî şîrove dike heta dereceyekê. Bi Kurdî jî ew x ket. Em dibêjin dotmam ne doxtmam. Lê doxtmam nizanim heye tune. Min li cem Jaba û Justî hem doxt hem dot tê tespît kirin. Lê nizanim esla doxt yanî doxt li cem kê heye. Her wiha germ wek warm bi Îngilîzî esla wan li cem Pokornî guher bi Avestayê garma, bi Farsî germ, Soranî germ, Zazakî germ, Hewramî germ. Bi Yewnanî ew g guha bûye th, thermos, wek thermometer, termometer ji wir tê. Lê bi Ermenkî bûye c, çerm, wek çermûk, ji ew peyveke Ermenkî ye. Her wisa bi Îngilîzî warm û bi Elmanî jî warm e. Gur yan gurg ya ku bi Tirkî dibêjin kurt û bi Erebî dibêjin zi'b, wilkwos li cem Pokornî, bi Sanskrîtî virka. Bi Avestayî Vehrka, bi Sogdî Wirk bû. Bi Farsî Gorg, bi Soranî Gurge, bi Kurmancî nemaze li Behdînan û ez texmîn dikim li Hekariyan jî Gurge ew G hatiye parastin. Bi Zazakî Verg e û bi Hewramî jî Werg e. Bêce ev em dibînin ku ev V ya Vehrka ya Avestayî ku bi Zazakî û Hewramî hatiye parastin, hem bi Farsî hem bi Kurdî bûye G. Bi Yewnanî Lukos, bi Latînî Lupus, esla peyva Frensî Loup, L-O-U-P, lê bi Rûsî Volk, bi Elmanî Wolf, bi Îngilîzî jî Wolf. Her wisa peyva gul ji werd tê. Ev mînakeke din ya ku veya eslî di destpêka peyvê de bibe bi g. Her wisa bi îngilîzî war heye, war bi manaya şer, savaş, harb. Bi frensî û di zimanên latînî yên din de guerre, guerra, guerra ye. Yanî ew û çend mînakên din jî hene wek warden yan guard, guarantee, warranty gelek mînakên yanî ev diyardeha we û g ne bi tenê di zimanên Îranî de heye. Di zimanên Hîndo Ewropayî yên din de heye, dibe ku di zimanê ne Hîndo Ewropayî de jî hebin. Divê ku ew bê lêkolîn. Niha peyva hirç bi soranî wirç balkêş e. Bi cem Pokornî Irktos yan Irksos yan jî Irktos mumkin e. Bi Sanskrîtî Irksa, bi Avestayî Areşa yan Arşa, bi Farsiya Navîn Xirs, her wisa bi Osetî Ars ku xeya destpêkê ket, bi Farsî Xerse, bi Soranî Wirçe, bi Zazakî Heşe û bi Hewramî jî Heşe ye. Bi Latînî Ursus, bi Yewnanî Arktos. Arktîka û Antarktîka ji wir tê. Bi Ermenkî Arç e. Arç û Hirç. Her wisa hişk mînakeke din ya se û he hişk e. Li cem Pokornî Saus yan Sus yan Susko bi Sanskrîtî Suşka bi Avestayî Huşka bi Farsiya kevin Uşka heya destpêkê ket lê bi Farsiya navîn huşk bû, îro di Farsiya nûjen de xoşk e, bi Soranî wuşk, lê di hin deveran dibêjin îşk. Bi Zazakî wişk e û bi Hewramî jî wuşk e. Bi Latînî sudus heye, bi Rûsî suxoy. Niha belkî ev dê surprîzeke xweş be bo we. Peyva jin esla wê li cem Pokornî Gwena Gwena ye. Dîsan we heye Gwe ye ew we di çend zimanan da ket. Lê di çend zimanên din de hatiye parastin. Bi giştî di zimanên Hîndo Arî de û Hîndo Îranî de ew we ket. Bi Sanskrîtî Canî, bi Avestayî Caynî, bi Farsiya Navîn Zan, lê bi Partî Can bû. Bi Farsiya Nûjen Zan, bi Soranî her wek Kurmancî Jin, bi Zazakî Cenî, bi Hewramî Jenî, bi Ermenkî Gîn, bi Yewnanî Gûnê û tewanga wê Gûnaykos. Bi Îngilîzî gava ku jinek diçe cem doktorê ku pisportiya wî di jinan de ye, ew diçe cem gynecologist. Gyneco ji gynekos ya Yewnanî tê. Her wisa bi Rûsî jina yanî jin, kulfet, pîrek filan kes û her wisa bi Swêdî bo jin dibêjin kvinna, kvin ez ê binivîsim kvinna. Wisa diyar e ku di zimanên Cermanî de ew we hatiye parastin û bi Îngilîzî queen melîke, kralîçe her ji vê rehê tê. Kvinna Swêdî û Queen ya Îngilîzî hevreh in û her du jî bi peyiva jin ya Kurdî re jî hevreh in. Ez vê yekê wek tişkê yanî tişkî wisa ye ku mirov dikare bala kesên din bikişîne bi rastiyên wisa. Be. Em derbazî lêv bin. Lêv bi soranî lêw, bi farsî leb, li cem pokornî esra wê lêb, lob, lab, leb. Bi îngilîzî jî dibêjin lip. Bi farsiya navîn da lab bû, îro bi farsî jî lab e. Lêw bi soranî, lew bi zazakî, bi hewramî peyeveke din, liç, bi kar tînin. Bi latînî labium, bi elmanî lippe, lip bi îngilîzî jî. Niha spî, sefîd bi farsî û esla wan kuê ye, kuê li cem pokornî. Peyiva îngilîzî white hevreh e. Bi di îngilîziya kevn de wheat bû. Lê li ew k ya kuê di zimanên îranî û arî de bûye se, sveta bi sanskrîtî, spayta bi avestayî, bi sogdî spêt, pehlavî spêt, farsiya nûjen sepîd yan sefîd, soranî spî, bi zazakî sipe, sipê, bi ermenkî bêguman ji farsiya navîn spîtak yan spîdag tê gotin. Lê di zimanên Germanî de ew k bûye h wek wheat, bi îngilîzî ya îro dibêjin white, bi elmanî weiss, bi holandî wit û bi swêdî jî vit e ez ne şaş bim. Niha zêr Zêr û zer di rastiyê de esla wan yek e. Li cem Pokornî gihêl, gilê wisa ew gihe bûye ze. Di zimanên Îranî de lê bi Sanskrîtî Hîranya bû lê bi Avestayî Zaranya bû. Bi Farsiya kevn de. Me gotiya ku bi Farsî gelek caran zeya eslî dibe de, bi Farsiya kevin daraynya bû. Lê di serdema navîn de bi Farsî bûye zer, îro jî bi Farsî zer e. Kurmancî û Soranî zêr, Zazakî zêr yan zer. Bi Hewramî zer heye bi manaya pere. Û zivistan, ev jî tiştekî xweş e. Zivistan li cem Pokonî gihey û gihmo. Dîsan ew gihe bûye zi di zimanên Îranî de. Bi Sanskrîtî hîma yanî berf, befir yan cemed, sahol bi soranî û hêman jî zivistanê. Û peyeveke din di zimanê Sanskrîtî de heye ku di hemî dinyayê de tê zanîn. Navê çiyayên Hîmalaya ji vir tê. Bi Avestayî Zemaka yanî TP gava ku gelek berf tê niha nayê bîra min yanî çi dibêjin bi Kurdî zayan ziya jî ew jî zivistan e. Bi Farsî zemestan, bi Soranî zistan jî heye û li hin deveran zemsan wek zemestan jî tê gotin. Bi Zazakî zimistan, bi Hewramî jî zimsan e. Bi Ermenkî dzmer, bi Latînî ew giha bûye h, hiems û bi Yewnanî bûye ş, şeymon, lê bi Rûsî bûye z, zîma. Vêca zivistan û zîma û Hîmalaya esla wan hemiyan yek e. Vêca eger me min xewa we neanîbe ez ê niha ez ê eger pirsyarên we hebin ez ê hewl bidim bersiva wan bidim. Mamoste gelek spas saeta te xweş. Dîsa weke her car têr agahî bûn ku gelek tiştên ku em nizanin em jê fêr bûn. Di ber pêşkêşiya te re min li pirtûka Abdurrahman Uçaman dinerî Ferhenga Etîmolojiya Zimanê Kurdî. Xala yekem ku balam dikişîne yek ew peyvên ku te gotin di vira de nînin. Ya duyem ew gelekî balkêş xwe metoda wî tiştekî gelekî ecêb e. Min berê çend cara bal kişandibû ser. Camêr kedek daye lê belê metodeke derzanistî serxebitiye. Ew keda pisporî û zanîna kurdî têra mirov nake ke mirov karê zimannasiyê bike. Ji ber wê ez dixwazim pirsê ser metodê ji te bikim mamoste. Yanî gelo mirov ew careke derseke te ya din de jî bal me bal kişandibû ser me gotibû gelo ew qasî hêsan e ku mirov bixwaze koka peyvan derxe. Mesela wê rojê ez bi hevalekî xwe re bûm kurdekî Fransayê min jê re behsa kokê peyva dikir got bi fransî bûyîx yanî bi kurdî dibe kelîn kelîn ya jî peqilkdan kelîn kelîna avê em jê re dibên bûyîx got ew bûyîx ji bûye hatiye min got çawa got ji bûye hatiye yanî çê bûye êdî. Min got Xwedê ser razî min got van tişta ji ku derdixin? Ê got ma ne were ye. Îja ez di vê pozîsyona xwe de ez rabûm bi wî re ketim naqaşê min got heyran te ji vî karê berde ev kar ne karê te ye. Ji xwe re here kebabekê çêke, here xwarinekê çêke, ji xwe re derkeve qehwa rûnê, qehwakê vexwe. Tu çi îşê te bi karê zimannasiyê heye? Îja ev îja me kedek daye mala wî ava ji ber ku girîngiyek wê ya dîrokî heye ez dixwazim em behsa wê jî bikin eger destûra te hebe. Ji ber ku pêşgotina wê te dibêje ku dozgerekî gava ku doz li Kurdên ser zimên dixebitîn, doz di wan vekiriye, gotiye sala 1972 de Kemal Badilî û Mehmed Emîn Bozarslan û Abdurrahman Uçaman li Tatwanê li malekê civiyane. Her yekî beşekî zimanê kurdî girtiye ser xwe. Mehmet Emîn Bozarslan gotiye alfabe, Kemal Badîlî gotiye gramer, ewî jî gotiye etîmolojî û ferheng. Lê belê tiştekî wiha tune ji ber ku Abdurrahman Uçaman dibêje min di jiyana xwe de tatwa nedîtiye. Dibêje çawa dibe ku xistine stûyê me îja dibêje piştî ku ev mesele xelas bû min got hey ez ji bo wê ketime hefsê hema bi kêmanî ez ê xizmeta zimanê kurdî bikim ku ev jî girîngiya vê pirtûkê datîne lê mixabin agahiyên ku mirov bikare ji vê pirtûkê bigire pir kêm in. Îja ji ber wê ez dixwazim hem qîmetê wê bidimê ku pirtûkeke dîrokî ye ji aliyê qîmetê xwe ve hem jî ji aliyê metodê ve ez dixwazim tu ji me re behs bikî metoda ferhengên etîmolojîk çi ye mamoste? Kurtî tu dikarî ji me re behs bikî? Metoda mesela mesela gotiye asayîş gotiye karê senahî karê hêsan e ji ber wê. Lê em dizanin ku asayîş bi farisî tê maneya huzûr û rehetî ku bi vî awayî çêdibe. Lê evî camêrî mesela wiha behs kiriye. Em ê çawa metoda etîmolojîk deynin ber xwe? Yanî çi ye metoda wê? Tu dikarî bi kurtî ji me re bêjî? Divê ku haya mirov ji gelek zimanan hebe. Gava ku ez xwendekar bûm li Zanîngeha California li Berkeley, profesorê min Martin Schwartz bû. Ew hê sax e. Berî çend salan li Frankfurtê wek surprîz ew hate konferansekê ku ez lê beşdar bûm. Gelek xweş bû. Lê ew pisporê dîroka zimanên Îranî ye. Min gel ez gelek ez hînî gelek tiştan jê bûme. Ew yanî min min peyiveke kurdî dida wî, wî jî digote min a bi avestayî wisa ye, bi soxdî wisa ye, bi farsiya navîn wisa ye û yanî wî wisa şîrove dikir. Gelek deng heye, hene, gelek deng hene ku bi derbasbûna wextê tên guhartin û çend qayde jî hene bo van tiştan. Gele yanî gava ku me min got bi kurmancî ya nûjen de peyvên ku bi z dest pê dikin wek zivistan û zêr esla wan ya tiştekî wisa bû. Ev yanî gelekî güzel değil. Ev yanî gelek min behsa çawa se ya Hindo Ewropayî bûye he yan xe. Ev nebûye la nebûye te bûye yanî çend qayde hene ku li gorî wan û gelek caran ne bi tenê di zimanên Hindo Ewropayî de gelek caran ev guherînên dengî cîhanî ne. Mirov dikare wan di zimanên ne Hindo Ewropayî de jî peyda bike. Lê her gav ez dibêjim peyivek bi tenî têrê nake. Ez bêjime we ku gul ji war dihat bi serê xwe têrê nake. Lê ez çend peyivan ku veya ya destpêka peyivê bûye ge nîşanî we bidim, pêşkêşî we bidim û çend peyivên ku rde bûye le û hingî ez bêjim ku gul ji war da hat îqnaker dibe. Lê divê ku yanî bi ya zanist ev e ku mirov nîşan bide û gelek nimûneyan, mînakan nîşan bide. Ev ne bi tenê ev peyv bi tenê ye. Car caran jî îstîsna hene. Peyv wek dil em ê çawa şîrove bikin. Ya herî îqnaker li cem min ev e ku ew ji Farsî hatiye wergirtin, ji ber ku gelek peyvên Farsî hene ku zeya eslî li cem wan bûye de. Me dît ku zer wek mînak di Farsiya kevin de bûye dayranya. Zaranya bû bi Avestayî bûye ew z bûye de. Lê dîsan bi Farsiya navîn de ew de vegeriya ser esla xwe bûye z. Lê çend danistan û del çend peyvên wisa hene bi Farsî û bi tenê bi Farsî. Vêca eger bi Kurdî be ev bi deyn hat. Em yanî ev texmîneke an educated guess dibêjin bi Îngilîzî. Ev texmîneke xwendayane ye. Lê ya herî girîng ev e ku deng têrê nake. Yanî ev du peyv kafiye heye di navbera wan de. Wek mînak poz bi Îngilîzî dibêjin nose. Bila kafiye hebe. Esla wan qet yek nîne. Lê canı sağ olsun carekê hevalekî min yê Karakoçanî got wisa gote min poz û bû nose ku esla wan yek be. Yanî ya rêbazeke zanistî ev e peyvên din peyda bike ku di wan peyvan de pe bûye ne ya nebûye pe. Ez bawer nakim ku hûn ê peyda bikin ji ber ku ev bi tenê kafiye ye yanî peywendiyeke dîrokî di navbera wan de tune. Lê eger mirov dikare pênc şeş yan zêdetir peyvên wisa peyda bike, vêca divê ku em bifikirin. Belkî em şaş bûne. Gelek spas mamoste. Nuha jî ez ê dorê bidim mamoste Zana Farqînê dîsa pirtûka wî nîşan bidim. Lê ji xwe hûn ferhenga Zana Farqîn dizanin. Ji xênî ferhengê weke ku min berê jî gotibû xebatî wî ye ser zimanasiyê jî hene ku yek ji wan a herî girîng ku min baldarî taqîb dikir hê ji malpera Amîda Kurd û Kovara Zendê ve lêker û rastnivîsîna wan ji aliyê binyatî ve münaqeşeyên gelekî balkêş tê de ne. Tenê di rastnivîsa lêkirin hevedudanî de wek mesela gumankirin ew wan ji hevdu mastara wan ji hevdu cuda dinivîsên cara din me münaqeşe kiribû ji xwe. Ez di wir de tenê wek wî nav kirim lê wekî din münaqeşeyên pir pir balkêş tê de hene. Ez pêşniyar dikim sala 2019 de derketiye ji aliyê Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ve kesê ku bikarin xwe bigihînê dikarin ser înternetê jî bixwazin dikarin peyda bikin. Mamoste Zana Farqînî kerem kes bin. Gelek spas malî ava ji bo wê danasîna te û wan kurta agahiyê te û ji bo mamoste Michael jî gelek spas. Ez niha li derveyî Stenbolê me li deverekî bibêje mêvanî me û dibînê li derve li balkonê me cihê ku ez lê kar bi beşdar bim jî baş tune bû lê min nexwest ez ji vê dersa wî bimînim. Derbarê ew kê de pir bala min dikişîne bi taybetî ev mesela etîmolojiyê û ew rêbazê etîmolojiyê jî ji ber ku karê ku em dikin û ji bo bi taybetî standartî jî kurmancî ev tiştê ku pêşkêş dike û ferhenga wî jî ev ji me re ser çavkanî ne bala me dikişîne. Me berê jî mesela mamosta Michael ew Behrûz jî nas dike. Wextê li Mardin Artuklu'yê jî em bibêjin mamosteyê zanîngehê bû yê beşa Kurdolojiyê. Enstîtuya Zimanê Zindî yên Tirkiyeyê bi wî navê bû. Li wê de jî me hinek minaqeşe dikir mesela dil û behs kir û zer rast e tedî qanûnê zimanî hene ji aliyê fonetîk ve di kîja zimana de çi deng bi kîja dengî diguhere çawa ku na behs kir em bibêjin mesela di navbera kurmancî û Yunanî Grekî ku em bidin ber hev û din geya wan mesela. Hin peyvê geya wan di kurmanciya me de ge ge erê mesela em bibêjin ego egoîzm em bibêjin ezo yani ez ya jî mega wan mesela meza me meztir mezin mezin bi ya min mesela peyveke dariştiye koka wê mez e mez hê jî kurmancê me hinek bêje jê meztir nabêjin mezintir ji ber ku ên di kurmancî wekî paşkir ez muamele pê re dikim baz heye bazin heye biz bi zazakî ye bizin bi kurmancî ye nê wekî paşkir muamele pê re dikim çawa ku dibêje divê tu çend mînaka bibînî yek du do sê belkî têr neke ê min wekî ew jî rehmetê Feqe Husên Cenab tişkî jî re digot ji min re şeş mînaka bîne ez hêja bawer bikim. Ê wî şeş bûn. Yani ez jî heta ji me tê çar pênc şeş çiqas zêdetir bibînim ew xwest ew îdia em bibêjin ew tez ew angaşt beraqil dibe. Îca em mesela bibêjin mesela di navbera kurmancî û farisî de weke ku cenabê we jî amaje pê kir dengê z û d yani zanîn û daniş mesela dil û zer îca mesela we anî ser zêr û zerd yani te got farisiya kevnar da ne şaşim daraniya bû tişkî wisa we got ku niha bûye zer lê we got di wê de bûye zer lê di dil de we got ku kurmancî ji farisî girtiye. Lê em dizanin ku her tim ew guherîna dengî sedî sed neyne ne mitlaq e. Car heye pey weka xwe jî dimîne. Mesela ez nimûnekî bidim di navbera farisî û kurmancî de dengê z û j jin û zen. Em kurmancî binêre mesela kurmancî em bida bêjin mizgîn. Mizgîn bi zeyê dibêjin. Lê soran dibêjin müjde. Normal li gorî wê qanûna dengî, guherîna qanûna dengî divê ku me bigota me jî bigota müjde. Bi soranî mizgînî jî heye. Müjde ji farsî hat. Erê, lê mesela li gorî soranî. Erê, ema li gorî wê qaîdeyê gerekê Farisa bigota bi zeyê bigotana, Kurmanca ya jî Kurda bi jeyê bigota. Lê di wê de tiştekî ters heye. Çênebiye mesela di wê der de. Mesela em hin dibînin di Kurmanca jeng jî dibêjin, zeng jî dibêjin. Yani ew guherînên guherînên em bibên denganî ne mutlaq e. Erê qanûnek heye, qanûneke berfireh heye, li gora wê qanûnê tu tespîtek dikî û heta li gora vê tespîtê jî zimanê Îranî mirov li gorî koma jî ji hev cihê dike. Û îstîsna jî çê dibin. Îstîsna jî çê dibin. Bixwest mesela ew mesela ew jî wisa ne berz û bilind jî wisa ne. Mesela tedî em bibêjin dibe bejn û bala wê herî li başûr dibêje berwarî bala navê mintîqeyê ye navê herêmê ye. Bala jî tu zanî bilind yani lê bejna wê bilind em hem bilind jî dibêjin û hem jî niha mesela berz jî dibêjin. Berzo di kurmancî de jî zazakî de jî em dibîne hin dever berz dibêjin hin dever bilind dibêjin. Yani car heye tiştê dervayî wê qanûnê jî çê dibin. Min xwest balê bikişim ser wan rewşê îstisnayî jî. Derheqê vê yekê de çi dibêje? Yani meriv giştî neke çêtir nîne gelo. Meriv bibêje dibe ku tiştê îstisnayî jî çêdibin lê qanûneke giştî heye ji bo farisî ev e, ji bo kurdî ev e, ji bo almanî ev e, ji bo îngilîzî nizanim yewnanî bi vî şeklî ne. Lê bi awayê din dibe ku îstisnayê wan jî hebe. Mesela peyva spî di we de min peyva spêde da bi taybetî li hêla Hekariyê û Behdînan tê bikaranîn. Mesela li hêla Amedê, Mêrdînê, Qersê yanî Kurdê me Kafkasê, Melatê, Mereşê û re ew peyv nîne. Spêde kes nabêje. Lê ku diketî Colemêrg û Behdîna spêde ye. Ya ew spîdê de merivê spêdeyê dibîne. Ew çi dibêjin li şûna spêdê? Sihar? Na na sibe, sibe, sibê, sibeh, serê sibê ji bo ku îja yanî sibê yanî roja din Tevî hev nekin ji cana dibêje serê sibê ez ê werim. Lê li Behtînan spêde baş yanî good morning. Erê spêde baş jî dibêje spêde xêr jî. Yanî baş bi soranî. Yani beyanî ye, yani beyanî ye. Yani min xwest tiştê balê bikişînim ser tiştê wisa ew qanûnên guherîna dengî. Îstisnayê wan çêbûne car heye te di eynî zimanî de her du denga jî dibînî. Mesela peyva em bibêjin we besa dot kir doxter farisiya wê em dibînin di hin kurmancî de duh te heye. Te we behs kiribû yani doxt ez ji rast nehatime lê ez behsa rastî duh hatim. Yani mana dot da. Kî duh dibêje li kîjan deverê? Ez wê tam nikarim bibêjim kîjan deverê min qeyd kire lê mixabin min dever qeyd nekiriye. Lê duh heye wekî niha mesela cot û cuht, soht û suht. Ew heya me dizanî di farisî de xeye. Sohtin yani suxten. Her wisa mêhvan bo mêvan. Belê bêje mêvan, mêhvan heta ji hin devera de ew meya me dibe ne nêvan, nîvan. Belê, belê li Dêrsimê wisa. Lê gelek caran ew he nemaze di navbera ne, ne di destpêka peyvê de, di, di nîv peyvê de he gelek caran wek kêl e bo tiştekî ku tê de veşartiye. Wek mînak mêv mêhvan maythwana bû di, di, di zimanên kevin de. Ew the winda bûye wek mêhvan hatiye parastin di di Behdînan de lê li Bakur ew ha jî wenda bûye, bûye mêvan. Her her wek bi Ferensî ew kumik circonflex gelek caran wek mînak fet festa bû ew se winda bûye lê niha bi bi kumik li wisa dinivîsin. Ez tiştekî din jî bibêjim zêde wextê wê negirim du tişt. Mesela peyva xweh kurmancî xwe xwişk xûşk xweng filan lê di peyvê hevedudanî de dibêjê hevedudanî de wekî xwarza de xweher ew rewşa xweher di xwarza de maye. Lê tiştekî ce balkêş e we behsa bira birar kir di devoka kurmancî ya hêla Bîngorî bi nemaze di nav Kurdê me yên Elewî kurmancê me yên Elewî de birar birar zî dibêjin. Di Zazakiya hêla Sêwazê de nabêjin wayî jî dibêjin dibêjin wakê. Wak keyê da ye bi şeklê keyê de. Di kurmanciya me de jî dibêjin xwekê. Gava ku gazî bikin yani bibêjin xwişkê xwekê jî dibêjin. Yani tiştê wisa Fosîlîzebûyî bi taybetî di wan qaliba de ya jî di peyvê hevedudanî de meriv formê wan kevin dibîne. Gava ku meriv etimolojî nizame meriv dibêje hûn şaş dibêjin. Rastiya xwe de ew halê kevin diparêzin. Belê, belê. Xebera te ye gelek xweş e. Dem xweş. Xweştir spas malî ava. Ez ê bi tenê bêjim ku berz di meseleya berz û berz û bilind da gelek caran hem rde û hem jî rze dibine li. Yanî bilind wisa texmîn dikin ku ji berzend hat. Û ya ya û 40 ya em dibêjin çar lê 40 çima li ji ber ku 14 bû tiştekî wisa 4 û 10 û bûye 40 hem bi Farsî û hem bi Kurdî ev bi Farsî jî ev diyarde car caran serê xwe hil dide. Belê eleqeya berz û herêma berzan bi hev heye gelo? Barzan? Erê. Qasî ez zanim bar li Behdînan bi meneya peravê çêm bi kar tê. Ev ne ber e, ew bar e. Zêbar, zêbarî û barzan ew bar wek çi dibêjin ırmak kıyısı. Kersax, perav. Em kersaxa çem dibêjin, peravê perav dibêjin. Perav belê. Kersax? Kersaxa çem yani wekî nehîr kıyısı. Ev kersax keya wê bi hilme yan bê hilme? Wekî ya kere. Wekî ya kere bê hilme. Ya eşek yan sağır? Eşek. Em li Farqînê û gelek deverê din jî kersax dibêjin ji bo ya çem. Ferhengê de heye mam. Ez ê lê binerim lê bo ferhenga xwe divê ku ez bizanibim ka bihilme yan bêhilme. Û nêre yan me ye? Kersaxa me ye. Me ye. Baş. A te jî te gotibû maker lê manker jî dibêjin. Aha. Gelek cara ya ma yan me mangeh wek mangeh. Mangeh ya ew jî di rastiya xwe de manga ye yanî. Ma ji ber ku ji ga tê ew. Belê erê. Ker ji ber ku ew dike em zanê ew man yanî wekî ma. Tiştekî balkêş di zazakiya hêla Erxenê Amedê Erxenê ji bo maye mand dibêje mand mand. Maya tu mandê tu. A yanî tewanga ma ya pêva dê. Bê tewang weka mand dibêjin. Û mak her wiha di kurmancî de ne tenê ji bo heywana ku zarokê wê çêbûne, ji bo însana jî ji bo dê jî mak tê gotê. Tê gotin ji bo heywana jî ku bê gotin divê ku zarok yani çêlik anîbe. Ne zabe nabe mak. Heta make jî dibêjin. Make ye ji bo heywana piranî make dibêjin. Make. Make. Gelek spas. Gelek spas xwe ser sera. Qewet be jora. Gelek spas mamoste. Mamoste Michael dîsa mala te ava ji bo van agahiyan û spasî mamoste Zana jî dikim ku tevli nîqaşê bû. Mirov hê gelek tiştan em ê fêr bibin xuya ye. Ji ber ku em çiqasî dadikevin nava kurmancî û zimanê kurdî bi giştî pirsgirêkeke wiha heye ku gava dibêjin pirsgirêk ne ku illeh divê bê çareserkirin ji ber ku di zimannasiyê de devera ku tevlihevî hebe yekrêzî tune be ew dever ji bo zimannasan zêr e. Ji ber ku heger her tişt zelal be ji xwe çima em ê ser bixebitin. Ji ber wê ku gelekî xweş e ev munaqeşe cihê ku tevlihevî lê hebe mirov dikare gelek tiştên nû, gelek agahî û zanînên nû jê derxist. Ji ber wê ez spasiya we dikim. Bi taybetî mamosta Michael Chait ku ez tim dibêjim ez ji bo Michael çi bibêjim jî hindik e. Ji ber ku carna di civaka kurdî de nuha way Musa Ülfer jî li wê dire ew bêje li cem me jî wiha tê gotin. Cem me gava behsa hinka dikin jinek jî be ya jî mêrek jî be dibêjin gula civatê ye. Bi rastî mamoste hebûna te ji bo me û ji bo zimanê kurdî serkeftinek gelekî mezin e, dewlemendiyek wiha ye ku em qîmetê wê nikarin bidin. Yani tu mezinê me yî, gelek gelek spas ji bo beşdariya te. Ez ji bo xelaskirina dersê dîsa peyva dawîn ji te re dihêlim, fermo ez ê. Gelek spas. Ez gelek kêfxweş im ku ez tev li we bûme û ez ne şaş bim meha tebaxê jî ez ê careke din baxivim û em ê behsa xwe bidomînin. Vêca gelek spas mala we hemiyan ava be û eger we derzî li xwe nexist be ji kerema xwe re derziyan li xwe bidin xistin. Baş e, miqatî xwe bin. Gelek spas mamoste. Şeva we bîne xweş bi xatirê we tevan hevalên hêja. Xatirê we xweştir. Bay bay.